Keşe şandibû pey wî. Ji civîna cemaetê ji bona wî biryara ji nav xwe avêtinê derketibû. Wî zanîbû ku keşe ji bo xêra bang li wî nake. Lewra her cara ku bang li wî kiribû, ew hişyar kiribû û şiret li wî kiribû. Lê texmîn nedikir ku vê carê wê encam ewqasî giran be. Gava ku hatibû hinda keşe, keşe jê re gotibû Tuma, ji ber ku te navê me li nav mislimanan biçûk xist û tevlî hemû hişyarkirinên jî te de bazar û danûstandinên xwe ve saxlemî esas negirt. Te îtîbara me filehan ya li cem mislimanan xist ber lingan û tu li mirovên xwe li cemaetê xwe xwedî derneketî. Me wek cemaet qerara ku em te ji nava xwe biavêjin û biqewirînin girt. Hûn ê çawa vêya bi min bikin? Min ti carî di bazara xwe de hîle nekiriye. Ev hemû bêbextî ne. Derew in. Mislimanan xweziya xwe bi ehlaq û tevgera me ya di bazirganî, esnafî û bazarê de dianîn û tim digotin ew di karê xwe de û di bazarê xwe de ji mislimanan saxlemtir in. Lê tew te ew herimand. Malê dinyayê çavê te kor kiriye. Timahiya te bi ser kevir û daran de neyê. Na, ne rast e. Tu li gorî urf û adetê me tevnagerî, emrê ku li ser me hatiye ferzkirin bi ti awayî tu bi cih nayînî. Xwedayê mezin ferman daye û gotiye, Hûn ê nedizin, hûn ê îxanetê nekin, hûn ê derewan nekin, hûn ê qedrekî bilind bidin dê û bavên xwe, hûn ê çav bera mal û milkê cîranên xwe nedin û gelek tiştên. Wek vana ji bo mirovahî zirarê xwe zirarê nebînê. Ji bo me ji bo me mirovan hatiye teblîxkirin. De ka bêje te kîjan ji van bi cih anî? Guh nede fesad û gelacan ez benî, ez evdak ez evdekî baş im. Vanê ku vanên guliyên min li cem te kirine ji min dihesidin. Min çavên xwe berra malê ti kesî nedaye. Ne ji bo vêya tenê yê ku ji nav cemaetê de tê qewirandin. Tu ji xwe xwe û tu ji xwe tu ji xwe û pê ve li ti kesî nagirî. Gunehê te bi bavê te jî nehat. Bi qasî ku te çav nebar û çavbirçî yî ew çend jî tu ewladekî bê bêxêrî nebaş î. Bi min êdî ne hewceye peyva zêde ye, ji ber ku te dilê xwe, çavên xwe û guhên xwe ji tiştên baş û xêr re girtiye. Tu îslah jî nabî. Peyva rast ji qirika te dernakeve û tim tu li pey fen û fen û fûtayî. Tevlî ku tu biriya rast û qenc zanî zanî jî tu yê neçê û xwar hilbijêrî û dikî. Qenaetê min ket cih ku tu yê çênebî. Ne tenê ya min, heviya hêviya cimatê jî ji te nemaye ku tu yê werî ser rêya xwe rast. Loma ji bo saxî û silametiyê cemaetê ez mecbûr im tevlî qerara wan bibim. Nikarim herî û gemarê berdim nav ava zelal û şolî bikim. Ev mafê min tune ye. Qey ev jî ji Xwedê ye. Piştî ku keşe bi Toma re peyivîbû vegeriyabû çûbû hundir. Toma bûbû wek Wek tu wî ji qotê çiyayekî daf bidî. Tirsê dilê wî rapêçabû, dihezhizî, dimeşiya, bi zorê xwe li ser lingan digirt. Diviyabû tavilê çareyek ji xwe re peyda bikira û xwe ji vê rewşa rizgar bikira. Destê wî ji cih û xwarê wî nedibû. Fileyekî ku ji nav cemaetê xwe hatibe qewirandin ew ê ew ê di nav mislimanan de çawa bisitira? Wisa rût bêyî serim bêyî serim bêyî bêyî serimiyan nikaribû li ti derî de debarê xwe jî bikira. Heta roja din din fikirîbû çend tiştên ku keşe ji wê re ji wî re negotibûn jî ji devê hin kesan bihist. Vêya car qidûm û wî şikand. Fêhm kiribû ku hemû kes bi bûyera bûyera bi serê wî û bavê wî de qewimîbûye hesiyane. Berêvarî fikrek hatibûyê, ew ê xwe li Mîrê Botan bigirta, ew ê biçûya û xwe biavêta bextê wî. Qenaetê wî ketibû cih ku heta neçûya cem Mîrê Botan û xwe neavête bextê wî, ew ê nema karibûya jiyana xwe li vê heremê bi hesanî bimeşanda. Hîna nû bi hîna nû bi ser hişê xwe ve hatibû, wek miriyê ku serê wî li kevirê gorê keve û pê hesiya mirî ew e niha li xwe dixist. Karê xwe karê xwe û rê dikir. Sibehê zû rabû xatir ji maliyên ji maliyên xwe xwest û ji mal derket. Ji tirsa ku hinek ew ê bi rê de li wî rast bên û ew ê wî bikujin ji cihê ewle re dimeşiya. Bi baldarî li dora xwe denerî û bêdengî diçû. Lê hisekî ku ew tiştek giran bi serê wî ve were xwe berda dilê wî. Nizanîbû bê ka çima ev hîs wisa bi derbekê re lê peyda bibû. Kengî kengî ku bi tenê derketa rêwîtiyekê ji xwe tirsa ku dibe hinek wî bikujin di dilê wî dilê wî û dilê wî de bû lê vê carê ne tenê ew tirsa ev ev tirsa hercar bû û ne dibişiya wî. Fikirî ku bi paş de vegere lê veger ji bo wî neçare bû. Ji bo dermanê derdê xwe mecbûr bû ku xwe bigihanda Cizîra Botan. Her tişt da ber çavên çav da ber da ber çav û ser rêya xwe mêşiya pişta xwe da felekê û berê xwe da Cizîra Botan.